Bê cin û bê perî. Dişibim kesên ku ez naxwazim bişibimê. Her tim gotinên ku ez naxwazim tên ser zimanên min. Diaxivin, nabihîzim. Aqlê min her li pey gotinên natêgotin dimîne û tiştekî bê nav xwe dubare dike di nav dilê min de. Di hembêza min de kevirên ku li sûka Mekkê li pişta Mihemed ketibûn, siyên hêlekanên Nemrûd serxet reş kiriye. Di nav nikulên ebabîlan de darên agirî. Dibêjin êş xwe dubare dike hechecik û digirîn. Necarek bi navê Yûsif li ser çarmixekî dewsa bizmarê serê min şayik dike bêxeber. Dengê min li guhê kerekî digerin ji bo kuştina xwe. Ronahiyên min xwe di çavên kûrekî de dalaqandin. Êdî hemû hespên westiyayî gotinên min digerînin li çolên bê av. Bi bîr bîne dibêjim ji xwe re, bi bîr bîne. Ew dengên dawetên dehezaran, ew dengên lingên hespên ku zîvirî bîn li katoyan, ew birîna ku di laşê Eyûb de vebûye, ev xençera ku di piştê Elî de geriyaye bi bîr bîne. Dixwazin me bidin ber neynikên şikestî. Dixwazin me bidin ber kaniyên dumistî, bi ayetên pêlîstî, li welatên kesî nebihîstî, bê cin û bê perî bihêlin.